Destûra navê Xwedê û Tawsî Melek îman û aqûbet ji dergê te peyda dibe. Me bidî xatirê navê xwe daye qencê xwe. Me bidî xatirê kerema swarê rohilat û roavayê. Tu me bidî xatirê dot û dayê tu hevza me bike ji qedayê ji belayê. Me bidî xatirê çilê kaniya spî eynî li Beyzayê. Bi destûrî Xudanê malê em ji serî ve dêjin gelî Êzîdiyê bi rûmetî, oldarî, miletê kevnî paqijî rojparêz. Em dîsa bi xelekeke dilqarşî we ne, em dixwazin bi we re careke dî Tirkiyê bernama qewl û beyta xizmetekê ji civaka xwe û baweriya xwe re bikin. Belkî Xwedê serfiraziyeke paqij be ji civaka me re dilekî paqijî Riyeke paqij e bi ol û erkan û û riyeke paqij e tije xizmet û ked di hizûra Xwedê de em diyarî we tev de dikin kesê ku van bernama guhdarî dike di qewlê me de dêje baweriya rojparêziyê xweş tişt e û dera qewl û beytê vê baweriyê lê bêne gotin heger kesekî bawermend be guhê xwe bidê ew siheta wî jê re bihişte. Ew kesê guhê xwe bidê û jê fam bike çi hate gotin û çi di naveroka wî de bidêje çê Çi ronayekê de pêşiya kesa û xelka xelkê lê gudarî dikir û civaka ji xwe re heger dilopekê jî jê neyê hine û heger kesekî guhê xwe nedayê em dê jê Xwedê bikim careke dinê cara diduwa cara sisiya tu guhê xwe bidê em bi qewlekî qewlê hûnandina dem û heftiya û meha û sala û Û di nava vî qewlî de gele tiştê ku têne gotin û û tê baskirin û tê manîkirin hene. Ev qewl dê dest pê dike dema dest pê dike basa dinyayê û û xas û qelenderê Xwedê û û reforma ku di nava baweriya vî vê civakê de ye, basa wê reformê dike, basa heya Xwedê û û însan û nava însan û û rama Xwedê û û ebadetê de çiqas pêwist e bibe, çiqas kar e jê fam bike ku Gava çavê xwe li dinyayê vedike û dinyayê nas bike, rojê nas bike, heftiya nas bike, meha nas bike, sala nas bike. Di nava van meha û sala û heftiya de çax hene, wext hene. Her wextekê hine tiştê wê ye ku tê de diyarî dibin hene, basa van tişta jî dike û basa aqûbetê jî dike. Sebeqa serî de dêje ji ebet û mabût û libt û cemal her beşerekê fikrek Xwedê dayê fikrek li bal. Roja axretê diçe, diçe digihîje kwê derê diçe li wî qumaşê ji xwe re hazir kiriye li wî qumaşî dibe mîvan û dibe delal. Ev tiştekî wisa yê însanê ku bîrawirî xwe bû û zanîbe heya Xwedê û qencî û xirabî û xêr û gune navê wan di civaka de bihîst û ji dê û bavê xwe ji çanda xwe tiştek girt ê dest bi tiştekî bike jiyanekê bike ew jiyana wî roja dest pê dike û heta roja dawî ev sebeqe diçe ewî çawa ji xwe re hûna heta nekî roja dawî Gava roja dawiyê diçe dibîne ku qumaşekî wî, emelekî wî li derekê yazkiriye, kitabeke wî ye, jiyana wî tê de teve nivîsandiye û li ber çavê wî datînin dêjin a ev qumaşê te ye û av ebadeta te ye û a ev te çi kiriye ayva li ber çavê te. Ew nikare bêje bê min ev nekiriye û min ev nekiriye û min ev nekiriye. Sebeqa di dua dêje, Ji ebet û mabût û libt û cemal nabedfinê. Padişahê me yê Xwedê yekê bi tenê, Ezîzê min sêwrandiye lê çendî dinê. Ji her kesî re ew tişt heye û ew ew dinya Xwedê Teala wisa delal çêkiriye ji her kesî re ew tişt heye jiyana însana ji destpêkê û heta dawiyê ji wan re heye Xwedê Teala dinya wisa li ber çavê wan daniye bize kerem bikin. Ze Cebet û mabût û libt û cemal nabet finê Xwedê yekê bi tenê Ezîzê min sêwrandiye çendî li dinê. Ewî dinya dana û diseyîrand, dipîva û diqedirand, 18,000 muxliyaqetê giran nav de debirand. Ew bi xwe Ew ê ku hostê dinya pîva û delal hosteyî lê kir û hazir kir ji mirovatiyê re, ji jiyanê re, ji tiştê paqij û Xwedê hez jê bike re hesab kirin û pîvan û danîne kirine kasa ku li ber milet danîn. Ev çawa hate pîvan? Dêje padşayê me yê. Padşayê me yî dirmekan e. Bi xwe dire û padşayê. Padşayê û dire. Ev di tiştê Xwedê û nûra Xwedê, nûra Xwedê û Xwedê. Padşayê min î dir mekan e, li ba ezîzê min bûye eyan e, ewî necar kir erd e û ezman e. Ewî erd jî çêkir û ezman jî çêkir û ew bi xwe cihê wî dirmekan e, cihê wî ewî nûr e û nûr jê ji wî ye. Ev e bû, ev e bû careke yejmêj e. Em vî tarîxî nikarin xwe bigînê, em nikarin bêjin hevqas sal e, em nikarin têkevine navê ji hev û dîtirkê veqetînin bêjin destpêka ev sebeqe gava dêje, destpêka wê filan zeman bûye, filanek bûye. Basa padşayî dike û diraş padşayî, nûraş padşayî peyda bûye, basa wan dike, ji zaf zor e tarîx. Giran e. Dêje eve bû cara ji mêj e. Padşayê min lê qedirand. Şev e û roj e, di nav de danî bihişt e û doj e. Ev tiştekî pir kevn e. Dema ewî necar kir erd û ezman, tarîstan e û ronahî jê re divê û gelek kar û îşê batinê jê re divê, divê heger tiştekî li ser axê bimerşe, rabe, divê ronahî hebe, tiştekî wisa li ezman xuya bikin. Gava ewî got, Di nav de danî hîv û roj e, hîvê û rojê dinya ronik kir. Dinya ronik kir, dinya gava ronik bû, çi mexloqat be an jî evdê Xwedê be gava hate serê ronahî dî û şev dî û roj dî. Şev û rojek ku şev û roj hatine serê dêje piştî şev û rojê çi tê dêje bihişt e û doj jî tên. Ew jî lazim in ku ev reforma Xwedê Teala li hev û dê dirikbîne ji dinyayê re, ji însanan re, ji mirovan re. Gerek e însan nebine Însanê wisa ku xirabiyê bikin, tişta xirab bikin, wê reformê xirab bikin, rastiya riya Xwedê xirab bikin, erd û ezmanê Xwedê necrat xirab bikin, tiştê paqij xirab bikin, wê ronayiyê ji xwe qeweta însana gelek heye ku kare tişta xirab bike. Çimkî gava goş. Hîv û roj û bihişt û doj ev ketine nava hesabê dinyayê û kene nava hesabê mirovatiyê ku mirov jî vêca van tişta li ser xeber din û di ber çavê xwe re derbas kin ev çi bihişt e û ev çi doj e. Ewan hesabekî wisa jî ji xwe re hesab kirin. Got gelo ev bêj çi ye û ev çi doj e? Navê wan sa kirin û bas kirin û kene nava dîroka wan. Milet got wele em dixwazin vê reformê qebûl bikin têkeve nava vê reformê, vê reforma ku Xwedê danî ji me re rastiya riya wî, tiştê baş, tiştê bi şeref, tiştê bi hesiyet ebadetê bikin, xêra bikin, Çavê me va ronayî bûn, dinyayê dibînin, em dinyayê jî şên bikin û em dojê naxwazin, em bihiştê dixwazin. Wextê ku tu dojê nexwazî, tu bihiştê bixwazî, kerem bike vê reformê pêk weyne. Vê rastiya riya Xwedê çi li ber te danî têkeve nav û bimerşe. Dije Were rastî bajo bi rê ve, bira li te nebe tariye û li te nebe şêve, bira zebûnî bi milê te negirin te nebin alê hepsê ve. Were dojê qebûl neke, neçe bi alê dojê ve, berê xwe bide reforma navê Xwedê Teala ji te re danî, berê xwe bide tiştê paqij, ebadeta Xwedê, sicûdê, însanetiyê, hij însana bike, hij Nebata bike, hez jiyanê bike, hez çandê bike, were kerem bike vê vî tiştî em her doka ji hev qetînin bihiştê û dojê. Got nav de danî bihişte û doj e. Gava got nav de danî bihişte û doj e, kesekî ku bixwaze ew qumaşê me got me bas kir, ew qumaşê gava here lê birêne emelê wî û xizmeta wî û keda wî tê de nivîsandî gerek e wî hesabî bike. Dije eve bû cara ji mêje padşayê min lê qedran şev û roje di nav de danî bihişte û doje. Werin em ê ji xwe re bihiştê jê bibijêrin hege em karibin û pêk weynin em dojê naxwazin. Nav de danî roje û heyve ev her do her do jî ronî dikin dinyayê anî Şev û rojê ji me re dertîne meydanê. Dema roj e, dinya ronahî ye, însan bi kar û xebatê ve dimeşe û diçe, xizmeta xwe dike, xizmeta axê dike, xizmeta însanetiyê dike û dema dibe şev tarî ye karin Karin ji xwe re mejûyê xwe delal rehet bikin û îstirhet bikin heta nekî careke dî Tirkê roj bavêje şevaqê rabin ebadeta xwe bikin û kar û îşê emelê dinyayê ve bimerşin. Nav de danî roj e û heyv e, ji xafila were ev çi dipeyve, got em nizanin Şems û Fexrê Mîra ev dinya bi hesta dipîvan. Şems û Fexrê Mîra roj û hîv dema li dinyayê vedigerin û diçin û tên dêje ewan Pîvana vê dinyayê jî ew jî xizmeteke ji wan re ku dinyayê ronayî dikin û şev û rojê ji hev û dinê cida dikin. Di nav de danî roj û heyv e, ji xafila were ev çi dipeyve, ewan nizanîbû Şems û Fexrê Mîra ev dinya bi hesta dipîvan. Got pîvan e û kirine qedar e. Şêşims anîne danîne serê kine xwendkar e, ronaya şêşim dide binê beriya û çendî bara. Ronaya rojê dema roj serê şevaqê davêje dinyayê dizeyînîne, ronaya rojê dide gele cî û heqlîm û çiya û bara û deşta. Xizmeteke mezin li ser milê wê ye, xizmeteke pîroz e ser milê wê ye. Dema ku ew dide van. çiya û zozan û deşta û berriya û bara, ew hingê însan jî dest bi ebadetê û karê, karê dinyayê û şuxlê dinyayê û her tiştê dinyayê dikin, dinyayê jî delal Li hev û dîtirkê dirikubînin, her yekê li goriya xwe bi karekî ve baz de û her yekê li goriya xwe kedekê dike, xizmetekê dike. Ev ev ewka rojê dê rojgava davêje, dije padşahê me ê Rebê li seme roja ewil ye ku Xwedê Teala dahir kirî ji însana re Ewilî basa wê rojê dike ew roja ew roja ku ewî got padşahê me yê wayê li ser dinyayê tev re sekiniye ê rojekê dahir bike û em ê wê rojê birênîn ka çi roj e. Padşahê me yê Rebil Seme û lam welîd lam yûled ew e xaliqê yomil intil hed yek roj yekşem e. Roja Yekşemê ye Xwedê Teala damezirê wê rojê ye ku ew roj hazir kir û kire roja yekê ku em navekî jî lê bikin ku her kes zanîbe ew roj çi ye, gol gol navê wê Yekşem e. Navê Yekşemê li ser danî û bû roja yekê. Her kesekê got wele roja yekê yekşem e, roja yekê yekşem e û dest pê kir delal kete navê û roja dihûne her rojekê navekî jê re peyda dikin û û diyarî dinyayê dikin ku dinya karibe navê rojê bêje bê navê wext bêje navê çax bêje û di wê rojê de aha bûye û aha bûye. Got, Xwedê Teala ev roj çêkir û ev nav lê kir, ev problemekî wî hebû tinebû, ti problemê Xwedê hene tinin, ti problemê Xwedê tinin, Xwedê Teala her tişt bi qîmet û rûmet û paqij çêkiriye û ji dinyayê re diyarî kiriye. Got, Wela padşahî bêxem bû. Ti xemê wî tinebû, ti kul û derdê wî tinebûn. Ew xizmetkarê miletê xwe bû, xizmet ji miletê xwe re dikir, xizmet ji dinya xwe re dikir. Ev dinya dinya Xwedê ye û ev milet jî evdê Xwedê ne, xizmetekê ji wan re pîroz datîne û ku her kes têkeve ser wê riya rast û bi rastiya riya Xwedê ve bimerşe. Ev ti xem û kul û derdê vî padşahê tine bû. Û padşahê min î bê xem bû. Dirreke wî hebû, nûreke wî hebû, ji wê nûrê î bi kerem bû, ewî efirandiye dişem bû. Yekşem çê bû, ev jî bû dişem. Yek roj û roja diduwa Xwedê Teala mora xwe lê da nav ser danîn, got aşt ev roja diduwayê Min bi xwe ev roj kire ya diduwa û diyarî dinyayê û mirovatiyê kir. Bûne bû rojê roja diduwa, bû dişev. Ew jî Xwedê Teala goy bê xem û kul û derdê wî tinebûn, ewî ev diyarî diyarî miletê xwe kir. Got padşahê min î bêriye ji her tiştî bê kul û derd e. Û necara vê dinyayê bi destê wî ye, ewî bi xwe bi emr û ferwarê xwe û nûra xwe necirand. Û ezîzê min roj kirine sisêye, sêşem bû kirine sisêye. Roja sêşemê bû roja sisiya ku Xwedê Teala emr û ferwarê ji balê hat û Got, Ez î bêxem im, ez î bê derd im şikir û ez ji nûra xwe yî bi kerem im. Aşte re ev rojeke din e sêşem bû min diyarî dinyayê kir. Got, Padşahê min î cebar e, bi xwe yî bi xêr û bereket e, navê cebar tiştekî paqij e. Û ew bi xwe mercam em êzdî dijin Emînî Cebraîl, ew jî Cebar e. Li ba Ezîzê min bi we ferwar e, çarşem dahir kir û kirine çare. Got, Eva roja çarayê, nav serdanî çarşem û dema ewî roja çarşemê dahir kir, Cebraîl aleyhiselam got, Ev na, ev roj gerek e ser navê min be, te mora xwe lê da, lê ez jî dixwazim piştî mora te vê rojê ji xwe re Miqedes qebûl kim û moreke xwe lêxim. Çarşem got rojeke fadil e. Hat qîmet hat, bi rûmet hat, Rebê alemê ew keramet dayê ku Cibraîl aleyhiselam tawsî melek got ez ê vê rojê pîroz kim ji xwe re. Got çarşem rojeke fadil e. Tawusî melek ev efirand ji eşq û dil e, bar tê nebe xelqê ê dixafil e. Got min ev roja çarşemê mora pîroz lê da û min ser navê xwe Xwedê diyarî diyarî dinyayê kir û min jî mora xwe lê da min got bira ev çarşeme ye fadil be Ye bi xêr û bereket be û ye pîroz be û li ser navê min kesekî ku baweriya xwe bi min tîne roja çarşemê jî qedr û qîmet bidê ê kesê ku li pey Tawusî Melek. Got çarşem rojeke fadil e, Tawusî Melek Afirand ji eşq û dile bartê nebe xelqê êt xafile. Kes ine kesin hene rojê wan ayrî ne çarşemê sed îş û karê wan hebe jî ê nabêjin ez ê anî bi min ve girêdaye êzdî dêjin çarşem bi me ve girêdaye Tawsî Melek baweriya me yê em îmana xwe ji wî nas dikin ewî mora xwe Li vê çarşemê da û çarşem pîroz kir, kire rojeke me ye ya di nava çanda me de her kesekê wê nas bike û her kesekê zanîbe ku Tawusî Melek mora xwe lê da û bû roja baweriya Êzîdiya. Gola Padşahê me yî mizênc e, dinya zeman e û sihet e û sênc e. Ezîzê min roj kirine pênce. Roja pêşemê Xwedê Teala nav ji wê re jî peyda kir. Navekî wisa li ser danîn kirine pêncşem û Xwedê Teala bi qeweta xwe hiz jê kir, bi nûra xwe hiz jê kir û ev nav diyar kir. Gola Padşahê me yî nûrî ne. Ji ba padşahê min hatiye ev mizgîne roja înê dahir kiribûye ew roj jî rojeke mizgîn e. Roja înê jî hate darkirin û hate morkirin û hate pîrozkirin. Em hatine roja dawiyê bo padşahê min ê cebar e û li ba ezîzê min bû ferwar e, heft roj hazir kirin, şemî roja dawî bû ji jorê dahir kir aniye xwar e, bûne heft rojê her heft rojê bi nav û her rojekê ji alê xwe ve li Xwedê kire silav. Ev rojê pîroz û bimbarekî ku Xwedê Teala wan mor kir û dahir kirin, sed xêr û bereket di wan de çêdibe, sed şer û nîv şer di wan de çêdibe, sed tiştê paqij di wan de çêdibin û her tiştê dinyayê de Xwedê Teala hez jê dike di van roja de karin dahir bibin û pîroz bibin û xweş bibin û û her tiştê pê ve girêdayî karin çêbin. Got werin em ê ji padşahê bidine medeha, em ê li ser van rojê ku ewî ji me re diyar kirin û nav li ser wan danî û her yekê navekî wan î pîroz kire nava ser zimanê dinyayê û dahir kire nava dinyayê. Got werin em jê bidin medeha peznê wî bidin. Çar îna. Û sê daha ezîzên van heftiya li hev dirikbîne û dike mehe. Çar cara hefta heftî û sê cara deh kine bara hev û dîtirkê ku em ê navê meha çêkin, meh piştî roja û heftiya meh tên divê meh jî wene bi nav kirin û têkevine nava civakê, ew civak zanîbe destpêka kîja mehê û sona kîja mehê û kîja dû kîja nêre tê ser li pey hev û dîtirkê rêz kirin û anîn. Her 12 mehê salê ne, Got werim ji padşahî bidin me deha, çar îna û sê deha ezîzê min li hev rikubandin û kirine mehe. Her mehekê û bû sî roj û li hev û dîtirkê rikubandin navê mehê anî danî serê. Got bê kîja mehê li pêş deynin, em ê kîja navê mehê deyne ya pêş, kîjanê em ê ew bikin. Gole mecbûr e mecbûr e destpêka çêkirina meha û û mecbûr e em wê destpêkê têkne kanûn. Tê gole ji qewlî Fexrê Zerbaba li Şems û Fexrê Mîra kire silava gol sêzdê mehê vedigere tave. Şeş mehê biqedin tavê vegere. Goç qewlî fexrê zergûna û here bi herfe û here bi nasîne. Ka werin em bivînin binyata her 12 mehê salê xuya dike kanûn e. Kanûn dane pêş û dema kanûn dane pêş Di kanûn de gele tiştê xweş û nexweş tev çêbûn û dîtin û li serê xeber dan, got kanûne kanûnê seqa erda. Kanûnê seqa erda çawa? Gelek qir û qeşem e, gelek berf û bager û baran in, gelek sarmayê, ew sarma û qir û qeşem ku dikevine erdê, seqa erdê çêdibe û av di goma de çêdibe û ew seqa erdê dibe sebebeke wisa ku nebatê dinyayê nebat çêbibin û nebat pê kok bigirin. Em ê li vê derê vê bernameyê an havêca bi dawî bînin. Ez dêjim ew kesê ku vê bernameyê temaşe bike û lê birêne ser navê Xwedê û Tawsî Melek em jê re jî diha çîne û gelek navê her doka di van sebeqê vî qewlî de derbas dibe û gelek zeman û wext gelek vî qewlî de derbas dibin, rojê pîroz, heftiyê pîroz, mehê pîroz, salê pîroz temam derbas dibin û di wan sala de, di wan meha de, di wan heftiya de gelek xweşî û xêr û bereket tê ser axê, gelek nebat tê ser axê, gelek tiştê pîroz însan pê jiyan dikin û û pê pê xêrê digirin, pê şerefê digirin, pê îmanê digirin, pê aqûbetê digirin. Em dizên her kesekê ew kesê guh bidêre û guhê xwe bidê û û qedr û qîmet bide van sebeqê ku me bas kirin, nisîbê wan jî Di rama Xwedê de be û di wê bereketa ku Xwedê berdaye ser wan ser erdê nisîbê wan tê de be û di wan nebata de nisîbê wan di wan nebata de be û îman û aqûbeteke paqijê ji dergê Xwedê em diyarî wan dikin û em we tev de silav dikin. Xizmeta we jî qebûl be û îman û aqûbetekê em ji dergê Padşahê diyarî we dikin.